bi nûçeyeke ku wê kêfa we jê re were dest bi bultenê bikim, bi taybetî kêfa Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê wê kêfa hemû Kurdan belkî jê re were. Piştî gelek nakokî û nexweşiyan ku ev çend sal in dirêj dikin, hevdîtinên raste rast, dîrekt, di navbera ENKS û PYD'ê de li navendeke eskerî li Hesekê dest pê kirin. Heta niha PYD û ENKS çar caran civiyane û di wan civînan de li ser çend xalan jî li hev kirine. Di derbarê wan hevdîtinan de medyaya Amerîkî dinivîsîne ku ji destpêka Nîsanê ve yanî ji destpêka meha çaran ve heta niha ENKS û PYD bi amadebûna nûnerê Amerîka li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê William Rubek û fermandarê HSD Mezlûm Kobanî li navendeke Amerîkî li başûrê Hesekê çar caran ENKS û PYD bi awayekî rasterast civiyane û encamên civînan jî gelekî baş bûne dinivîsîne. Xalên sereke yên ku ENKS û PYD li ser li hev kirine wiha ne, Sûriyê welatekî îttîhadî ye, federalî ye, demokrat û hemreng e, rejîma niha rejîmeke stemkar e û tund û tujiyê bi kar tîne. Her wiha li hev kirine ku navçeyên kurdî ji aliyê siyasî û cografî ve yekgirtî bin. Li gorî medyaya Amerîkî, di civînê de her du aliyan tekez kirine ku divê pêwendiyên erênî, pozîtîf, li gel welatên cîran hebin û krîza Sûriyê li gorî biryara 2254 ya Neteweyên Yekbûyî were çareserkirin. Mafê Kurdan jî yên netewî, çandî û siyasî di çerçeveya destûra Sûriyê ya nû de were naskirin, koçber jî vegerine malên xwe. Ev hinek xalên sereke bûn yên ku her du aliyan li hev kirine. Ew danûstandinên bi navbênkariya Amerîka û piştgiriya serkirdayetiya Başûrê Kurdistanê têne kirin. 25 ê meha derbasbûyî jî Mezlûm Kobanî di konferanseke rojnamevanî de ji Rûdawê re ragihandibû, dibe ku di demeke nêzîk de mizgîniyeke baş bidin Kurdên Rojavayê Kurdistanê.